Belê rexnek min ji bona rêveberiya Rojava. Ev 12 salê min got ser sosyal medya ez her û her tiştê ku ji min tê û tiştê ku em dizanin û tiştê ku em kevin nava lêkolînê em hilbijêrin û em bersiva pîs û gemara didin. Ne ez tenê me û çend birader û hevalê me jî hene. Biraderê me. Çavê wan maç dikim. Lê ezîzê min rexna min li wa ma rast e yekî wek Efîxay yan yeke wek Êlîn wanê Îsraîlî ku ki ew jî li ser sosyal medya û fermandarê mezin in di nava eskeriya xwe de. Tên derwê xelkê derdixin û ji xelkê re dibêjin bên û me ev kar me ev kar kiriye û ew tiştê ku ew dibêjin ne rast e. Di însanên nav we jî derkevin ew jî bên ser vê sosyal medyayê bikin karê ji xwe re û bersiva wan bidin. Ji ber ku hûn li ser axê ne, hûn her tiştî bi çavê xwe bînin, hûn her tiştî bi guhê xwe hes dikin li wê derê, hûn wî miletê li wê derê nas dikin. Yanî çê nabe propagandake halo mezin li dijî we were şixulandin û hûn li hêviya me tenê de bihêlin. Ezîzê min, qurbana çavê we. Yanî ne meqûl e du însan di nav we de nebin ku vî karî ji xwe deynin ser milê xwe û bên bersiva van kes û kara bidin û van bêbexta û van derwîna bidin. Hezar qulpî kin stûyê we, hezar bêbextiyê kin stûyê we, hezar bêojdaniyê li ser we diştexilin û bi rojê bi dehê layfa li ser we vedibin, îlamîk mezin li dijî we tê şixulandin. Em bêjin nebêjin dewra îlama sosyal medya di nava miletê me de di malperê civakî de tê meşandin û gelek însan li malperê civakî guhdar dikin bûne civatê vê demê birayê min. Yanî çima di însan ji we dernakevin go bersiva van gema ra bidin, bêjin bê ûn derewa kin ûn bêbext in ûn telaqreş in. Dê însan ji nav we jî derkevin birayê min ji ber ku hûn li wê derê ne hûn her tiştî bi çavê xwe dibînin. Em ê rabin bikevin nava lêkolînê û em ê rabin telefûna bidin û em ê rastîkê bigerin heta ku bînin çavê me çênî vê serê me. Yanî roj ku du roj û sê roj ji ser re derbas dibin hereketa ku em digihîn heqîqet û rastîkê û em bênin ji milet re bêjin û bersiva van pîs û gema re bidin. Xeberik nemaya, sixêfik nemaya, bêbextîk nemaya, darawik nemaya, got ser me û malbatê me nehatiye kirin birayê min. Yanî hel min el maqûl? Ê wan rabin xebera didin û şerefnama û spasnamaya bê me çi ye bi wan ve vedikin û spasiya xwe ji wan dikin. Ê me birayê me min ne xebera dikin û min ne sixêfa dikin. Her hûn ê bêjin hûn ê bê Wela min li vê derê karê xwe dikin. Tu karê xwe dike li ser sosyal medya jî karek li dijî te rabê. Birayê min, kêmasiya te di vê derê de ye. Yanî tu bêjê nebêjê tu nebê wela ez ne ê TikToka me û ne ê Facebooka me û ne ê sosyal medya me. Tu mecbûr î dê insana ji xwe derêxê ku bibin ê vî tiştî û bikin kar ji xwe re û rabin bersiva van kesa bê dan. Hem bê qewetîk û piştgirîk ji me jî re û em jî karin li ser kêfa xwe piştir bi wan re biserfînin. Lê deng ji we nayê em in ê gobêjê û em ê rabin bê derewa kin, em ê rabin bê bêbextiya kin. Lê wexta ku hûn li wê derê bin bêtir delîl û îsbat di destê we de ne ji me. Serketinê ji we re dixwazim û gelek qîr û qal ji ser we tên gotin. Li ser malbatê cangoriya bi ên û tazî ne, bi ên û birçî ne, bi ên û malbatê şervana ratib û meaşê wan ne, bi ên û alem pera didizê û baz didin digihin mîta tirka. Yanî çi tê gotin û çi nayê gotin. Vê cavrexna min a gelkî mezin ji rêveberiya me re ku rêveberiya me di insana bihedidînê, di insan bin yek bê sisê bin, tehdîd bikin ku vî tiştî ji xwe re bikin kar, bên ser Instagrama, bên ser TikToka, bên ser Facebooka, bên ser Twittera û ji xelkê re bêjin kurte vîdeokê çêkin pêvamî li filan deverê ne tiştê ku ev dibêjin bi rewa dikin. Yan jî carna bi heftiya wî tiştî dibêjin û dev tavêjin û dev tavêjin heta ku yek ji we rabê bê wela val vê derê ê bi milyona alem hes ke derwê wan û bêbextiyê wan. Bi milyona alem hena ê îrade kêm, îrada wan bi rastî gelkî kêm a, ji wan bawer dikin. Yanî îlamîk û şerkî gelkî mezin. Îlamek û şerkî gelkî mezin li ser we tê kirin vê sosyal medyayê de. Dem baş.